Qonaxa duwemîn a diyaloga di navbera Kurdên Sûriyê de, Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî PYNK ev nêzîkî sê mehan berdewam dikin. Her du alî dibêjin ku wan gavên mezin avêtine di vê qonaxê de û nêzî 90 ji sedî rêkeftin bûye ser mijarên rêveberiyê, ewlehî û parastinê û hin xalên giring mane ku niha guftûgo li ser wan berdewam dikin. Herî dawî her du aliyan 8 civîn li dar xistine û li ser avakirina lêvegereke Kurdî li Sûriyê li hev kirine. Endama Komîteya Diyaloga Kurdî-Kurdî û Berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Sema Bekdaş encamên herî dawî yên vê diyalogê ji bo Dengê Amerîka tîne ziman. Xalê ku me serê hev kirine teqrîben bir bi dawî didire. Xala a ku yekemîn mayê me her du aliya hîn nîqaş serê tê kirin. Meselê ev lêveger wê çawa bê çêkirin? Ji ber belkî bêtirî xwe di milê ragihandinê de jî tê gotin meselê fifty-fifty tê gotin. Lê em dibêjin yanî îro ev lêveger gerek temsîla hemû beşên civakê bikin. Îro ne tenê partiyên siyasî temsîla civakê dikin. Beşek mezin ji civakê ne ti partiya re ye. Berdevka PYD Sema Bekdaş da zanîn ku heya niha wan di derbarê avakirina lêvegera Kurdî de û navê wê li hev kirine ku navê wê bûye Lêvegera Kurdî a Bilind. Diyaloga Kurdên Sûrî astengiyê wê jî hene. Mîna ku nerîna her du aliyan ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê dewek hev in û ev yek sedema sereke ye ku lihevkirin dereng dimîne. Endamê Desteya Serokatiya ENKS Mihemed Îsmaîl ji Dengê Amerîka re li ser astengiyên vê qonaxê ragihand ku wan şêwazê avakirina lêvegera Kurdî a bilind 95 ji sedî bi dawî kirine û hin xalên giring yên nakok hene. Astengî xalek heye jimara lêve çi şêwazî bin yanî pêşniyarekî cem Welatê Yekgirtû Amerîkan heye yanî hat teqrîben em hez dikin ku bê erêkirin yanî. Wê ew xal jî temam be. Şîneyên bajarê Qamişlo jî di helwestê xwe de cuda ne, hin ji wan di wê baweriyê de ne ku hêvî dikin ku yekîtiya Kurdên Sûriyê çêbibe û berjewendiyên gelê Kurd li Sûriyeyê werin parastin. Ebdilqadir Sûsik yek ji şîneyên bajarê Qamişlo ye, ew di wê baweriyê de ye ku diyaloga yekrêziya Kurdî li Sûrî wê bi serkeftî derbas bibe. Yekîtî, biratî, yekîtî, yekîtî, biratî hemî dibêjin û ez jî tevlî vê yekîtiyê dibim û hêviyê me henin tê de. Hêjayê bibîrxistinê ku di 16 Hezêrana vê salê de bi serpiriştiya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk General Mezlûm Ebdê û Baylozxanê Amerîkî William Roback diyaloga Kurdê Sûriyê qonaxa yekê bi serkeftî derbas kirin. Hate zanîn ku her du aliyan jî li ser lidarxistina hilbijartinan piştî ragihandina rêkeftinê bi salekê wê werin lidarxistin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.